Bizanîn behsa peywendiya vê kudetayê û digel pirsa Kurd çûn mexdûrên kudetayê dibêjin ev kudetayê ji bo vê yekê bû ku tiştekê nehêlin bi navê doza Kurdan li Tirkiyeyê. Lê heya niha pirsa Kurd li Tirkiyeyê hêj berdewam e, daxwaza mafên xwe dikin, dixwazin ku pirsa Kurd bikene pirseka siyasî li gorî destûr û yasayên Tirkiyeyê mafên xwe wergirin. Derbarê vê yekê min mêvaneke Berêz Mihemed Eta Yuksel mafnas ku li Diyarbekirê digel me de ye. Birêz Mihemed tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Em bêjin çi peywendî girêdaneka derbeya leşkirî digel pirsa Kurd hebûye? Hin çawa yanî şiroveya vê mijarê dikin? Keko di serî de divê em vê yekê bilêv bikin dîsa destûrnameya heyî ya Tirkiyeyê em bi rehetî karin bêjin ku destûrnameyeke derbeyiya leşkerî ye. Ji ber vê çendê jî ev destûrname bi mêjiya bi mêjiyê leşkerî û bi mêjiyê netewdewletî hate damezrandin. Ji ber vê çendê ev destûrname destûrnameyeke gelek berteng e, berfireh nine. Her wekî ku tê zanîn welatê Tirkiyeyê ji pir aliya, ji pir renga, ji pir dengan pêk tê. Yanî aliyên wê pir in, dengên wê pir in, ji gelek miletan pêk tê. Yanî li hêlekî Kurd hene, li hêlekî Ereb hene, li hêlekî Tirk hene, li hêlekî Laz hene, Çerkez hene. Her wiha. Feqet destûrnameya heyî ji ber ku berteng e, hemû aliyên Tirkiyeyê anha nikare hemêz bike. Li ser yek enstîtîseyê yan li ser yek nijadê ava bûye ev destûrname û bi fehma yek zimanî û bi fehma yek nijadî anha destûrnameyeke bi vî şeklî li pêşberî me ye. Ji ber vê çendê, Zû da veye ku li Tirkiyeyê pêwîstî bi destûrnameyeke nuh, bi destûrnameyeke demokratîk, bi destûrnameyeke hemêzkar û li hêla din bi destûrnameyeke em bêjin serbestîxwaz hebû. Îro Birêz Serokomar Recep Tayyîp Erdogan jî bi minasebeta donzdeh Îlonê di gotina xwe de gotineke, xwe îlan kir û got ku em ê di vê serdema nuh de ji bo destûrnameke nuh tev bigerin û bi hewleke, bi helwesteke nuh em ê destûrnameyeke nuh ji bo Tirkiyeyê çêbikin û hemû aliyên Tirkiyeyê, hemû aliyên siyasî yê Tirkiyeyê jî ji bo vê hewla xwe em dawet dikin. Got, Bi rastî jî gava berê jin bilêv kir, Pêwîstî bi tiştekî nuh ji bo destûrnameyê heye û ji bo Kurdan aniha ji vê ji vê hewla nuh em bêjin em çi hêvî dikin divê em behsa wê jî bikin. Aniha çend xal hene ku di vê destûrnameyê de rê li ber nasnameya çand û dîroka kurdewar digire. Çawa ku aniha di xala 60 û şêstan de dibêje ku xala 60 û şêsta çi tenzîm dike divê Temam axiftinên xwe xilas bike lê Serokkomarê Tirkiyeyê bi vê destûrê razî niye. CHP jî bi vî destûrê weke pêwîst razî niye. Î Partî bi heman awayî hem desthilat hem opisyon. Lê pirs gelo eve ye. Yanî Kurd Kurd bi tevaya xwe, tevaya hêz û layanên xwe yên siyasî, bi tevaya dengên xwe çi bikin ji bo vê çendê dengê Kurda jî di vê destûrê de bê zaminkirin. Mafên Kurda jî di vê destûrê nû de bê zaminkirin. Kurd çi bikin ji bo vê yekê ku Kurd jî bê vexwandin di destûrê de? Destûrê nû yê Tirkiyeyê ku hewlek ji bo tê dayîn ku careka din binivîsînin. Keko mesele ev e. Wek hemû aliyan Kurd jî divê ji vê guhertinê para xwe hildin. Ev li hêlekî. Wê çawa para xwe hildin? Anha Kurd jî wek şirîkê Em bêjin wek hevparê vê dewletê divê dengê xwe bilind bikin, reya xwe bilind bikin, îrada xwe bilind bikin û bêjin ku em jî wek Kurd di desternameyê destûrnameyê de qayilin cihê xwe bigirin. Anha destûrnameya heyî Kurdan tune dihesibîne. Yanî Kurdan nade ber xwe û Kurd wekî ku bi nifûsa xwe bi wek miletekî anha di destûrnameyê de tune. Ji ber vê çendê destûrname li ser hemû dem û dezgehên dewletê ye. Di dem û dezgehên dewletê de jî Kurd wekî milet niha nayên nasnayîn. Yani nasnameya Kurdan, dîroka Kurdan, çanda Kurdan, hebûna Kurdan di destûrnameyê de tune. Ji ber vê çendê li ber dem û dezgehên dewleta Tirkiyeyê jî aniha Kurd wek tune tê hesibandin. Ji ber vê çendê Kurd divê dengê xwe. bi vê şiklî bilind bikin. Em jî hene bi nasnama xwe, bi dîroka xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe em qayil in di vê destûrnameyê de cihê xwe hêl bidin, para xwe bigirin. Hewla xwe, helwesta xwe li ser vê yekê divê çêbikin, ava bikin. Baş e. Kek Mihemed, kudetaya sala 1980 dema ev derbeya leşkerî dirust bû û destûrekî nû hate nivsandin piştî du salan, wî demî dengê kurdan zelal nebû. Dengê kurdan dilêr nebû, kurd nedixwast, nedikarî weke pîwist dengê xwe bigihînin. Niha dengê kurdan hene. Kurdan perlemantar hene, kurdan partên siyasî hene, kurdan xebatên siyasî hene. Yanî pîwist e ew partên kurdan li wi derê çawa xebatê bikin ji bo vê yekê dengê wan bigihînin. Niha yekdengiya kurdan li wi derê tune ye. Partiya HDP'ê niha navê xwe guhertiye yan bijin dev ji HDP'ê berdaye tevlî çepên Tirkiyeyê bûyne. Ev wê xizmetekê bi doza kurdan bigihîne, wê bikaribe di sibê rojê de di destûrê nû de mafê kurdan bigihîne, dengê kurdan bigihîne. Keko ev tişt teqez di destê kurdan bi xwe ye. Yanî kurd divên bi îradeyeke hevgirtî, bi îradeyeke hevbendî tevbigerin. Yanî helwesta xwe bi awayeke tifaqî bidine ber îradeya em bêjin ber mantalîteya Tirkiyeyê. Yanî ji xwe jî îro Tirkiye hatiye wê merhelê ku divê ew pirsên xwe yê hundirîn çareser bike. Pirsa herî mezin ya li Tirkiyeyê anha bi rehetî em karin bêjin ku pirsa Kurdan bi xwe ye. Yanî hebûn û nasname û dîrok û çanda Kurdan ji aliyê dewleta Tirkiyeyê divê were qebûlkirin. Heke nê qebûlkirin ev pirs ji xwe çareser nabe. Lê Kurd jî li hêlekî divê wek em bêjin aliyekî cihê xwe bigirin, çi aliyên siyasî yên cûrbicûr ê Kurdan rast e heye, partiyên cûrbicûr ên Kurdan hene, aliyên siyasî yên Kurdan pir in lê karin li ser hedefekî, armancekî, xayeyekî muşterek li hev bicivin û bi îradeyeke yekdeng, bi îradeyeke yekreng ji bo mafên Kurdan tev bigerin. Li hêlekî em zanin ku HDP heye, li hêlekî Hudapar heye, li hêlekî em bêjin parlamenter û aktorên siyasî yên AK Partiyê di nav AK Partiyê de Kurd hene û hemû jî karin li dora armancekî, li dora mexsedekî Bi hev re tev bigirin her kes li cihê xwe, her kes li mewziya xwe, yanî Hudapar li cihê xwe, HDP li cihê xwe, parlamenterên Kurd ên ku di AK Partî de cih girtin yan jî parlamenterên Kurd ku di cûrbicûr partiyên Tirkiyeyê de cih girtin, her kes li cihê xwe kare ji bo armancekî tev bigere. Ev jî teqez firsend û îmkan e, derfet e ji bo Kurdan jî. Çimkî Tirkiye êdî nikare ji vê guhertinê xwe bixelisîne. Anha hatiye ber devê guhertineke bingehîn û Kurd jî wek hem bi nifûsa xwe, hem bi hebûna xwe ya siyasî, hem bi dengên xwe yên siyasî, bi rayên xwe yên siyasî karin ji vê guhertinê para xwe hildin, feqet divê bi hevbendî, bi hevgirtî tevbigerin. Temam. Birêz Mihemed Eta Yuksel, mafnas li studyoyê me li Diyarbekirê digel me bû. Gelekî spas kek Mihemed.